Spas bo we û vê derfetê. Wela rola jin li nêv siyasetê de gelek e. Siyaseta jin cihê xwe tê de negirê li ba me ew siyaset necahê nayînê. Ew siyaset wê ber bi serketinê neçê. Ji ber fikrêkî cuda li ba wan çêdibe. Mesela ke jin û zilam bi hev re siyasetê bike. Heke hinekî fikrê zilam wê şaş bê wê jin wî serrast bike. Ê jinê şaş bê wê wê zilam serrast bike. Her du yekû temam dikin. Tiştê em ji miletê xwe dixwazin û em ji jinê cîhanê hemî dixwazin li kî derê bê siyasetê bikin û bikevin nêv siyasetê de hevserokatî bê, parlamenter bê, çi tişt bê bikevin nêv siyasetê û siyasetê ji xwe re bikine kar û siyasetê bidine meşandin. Niha neke piştî fermanê miletê Êzidî ev rol gelekê leyziya pêşengeha Rêveberiya Xweser niha di Meclisa Xweseriya Şingalê serok û hevserok hene. Hevserok jin e, serok mêr e. Meclisê li gunda çend meclisê di gunda hemî wasîne serok û hevserok hene. Padê jî serok û hevserok hebû. Jin li padê jî cihê xwe digire wek mekteb siyasî, wek wek hevserokê partiyê li ciha hemî de jin rolê xwe dileyîzê û li siyasetê de cihê xwe digire. Li aliya hemî de çûne diplomasî, kar û xebat ji vê derê ta Bexdayê wezîra re, reîsa re jin jî rûn dihê. Û li ser mujtemeyê Êzidî, li ser fermana Şingal, li ser qîc û jinê ta niha destê DAIŞ'ê de, li ser gorê bi komê ta niha nehatîne vekirin rûn dihin û nîqaşe dikin. Jin jî karê her tiştî bide meşandin heke pêşiyê zilam pêşiyê lê negire û pêşî lê ya vekirî be. Lê pa bi fikrê rêbertî û bi saya fikrê serokatî rê jinê rê li ber xwe vekire û jinê rê li xwe fireh kire. Careka din na rêya wê teng nabe û nahêle yek pêşiyê lê bigire. Tekoşîna wî tiştî hatiye kirin. Zilam rê li jinê bigire, jin ji mal dernekeve ya kar neke ya vir de ew tişt nemaye. Nê mujtemeyê Êzidî de heke mabê jî kêm e wexta xelas bê îşele wê jin karibe xwe ji bin destê derêxe û dora xwe heta nekî jin siyasetê neke û mujtemeyê xwe ava neke û civaka xwe bi rê ve nebe. Wê dîm a xerbitî be, wê dîm a paşvemayî be, wê dîm a taliya a dinyayê himî be. Em dixwazin her jinekê li kî derê bê rabê ser xwe û siyasetê bike û mala xwe bi rê ve be û der û cînarê xwe û kar û xebat bide meşandin ji miletê xwe û mujtemeyê xwe re. Bi saya vê pergalê û vî fikrî û Meclisa Xweseriya Şingalê û Hevserokatiyê û Tevgera Jinê dê Êzidî û Ciwanê dê Êzidî gelek tişt hatine vala derê xistin, biryara nehî cohmehê gelek tiştî wan, gelek pîlanî qirêj, gelek siyasetî qirêjî di wan bi vê pêk bînin hatiye vala derê xistin û li hemberî wî sekinîne û bi siyaseta xwe, bi aqilê xwe, bi fikrê xwe ew vala derê xistin. Xwesteka wan bû Şingalê vala bikin bes çaxê xwesteka wan bê ew tiştekî ew bikin Li ruxmî wê miletê Êzidî tiştekî didike weke mesel biryarekê li da wan, weke mesel peymana wan bi cî nayê, tiştê ew bixwazinê bi cî nayê wek bersivekê li dayê tê. Hema doh nêzîka 90 malî vegeriya Til Ezêr hemû koçber bûn. Her koçber bûn heke li Şingal de bin û heke li Serdeştê bin û heke li kî derê bin ne li gundê xwe bûn ne li mala xwe bûn. 90 malbat vegeriya Şingalê Rêveberiya Xweser pêşwazî lê kir, PADÊ pêşwazî lê kir, sazî û dezgehê di Şingalê di Rêveberiya Xweser pêşwazî lê kir. Tiştê gor imkaniyê xwe tiştê ji wan re dibî texsîr nekirin û pêşwazî li wan malan kirin. Em vê kongrê çarê li hemû Êzidiya pîrozî dikin, li malbatê şehîdan pîrozî dikin. Li pêşiyê em li Mam Zekî û hevalê Seîd pîrozî dikin û wan ev Ev partî û ev rêxistina ke li Şingal de fireh bûyî, berfireh bûyî, bi keda wan bû, bi saya wan bû, wan tev de ava kir û ev hemû şaxê tev de ne li Şingalê belave bûn û hate mezinkirin û hate avakirin. Dema tev de hevalê Seîd hevserokê tev de bû û ev hemû ked û zehmeta wî û Bêrîvan Qîça wî ye ew jî endama tev de bû. Ew jî şehîd ket. Ev hemû ked û te'b û zehmeta wan şehîda ye. Hevalê Zerdeşt bû, Mam Zekî bû. Wan tev de ava kir. Ev hemû ked û zehmeta wan a heta niha tê meşandin û milet berfireh dike û taliyê navek lê kirin qulibandine padê. Em destxweşiyê li wî dikin ev nav jî serdanî û em vî kar û xebatî pîrozî dikin li her her însanekî li vê partiyê de kar bike û em ji Xwedê bi hêvî ne ev wê sala serketina miletê Êzidî û tifaqa gelê Êzidî û vegera koçberê Êzidî ji kempê di Başûrê Kurdistanê û em hêvî û dîlekê ji mekteb siyasiyê di PADÊ jî dikin bi rolê xwe rabin. Em hêvîdar in ku ev kongre bibe kongreyê aşitiyê, demokratiyê, yekîtiyê û tifaqa tevahî civakên me. Lidarxistina kongrê PADÊ di van rojên hesas di demeke dîrokî de ku li tevahî cîhanê, li tevahî dinyayê, li alemê şerekî alemî tê lidarxistin û her kes ji bo berjewendiya xwe, ji bo maslehê xwe, ji bo ku siyaseta xwe mayîndar bike, ji bo ku siyaseta xwe bi ser bixe, her kes siyaset dike. Lidarxistina vî kongreyê di vê demê de bi rastî jî wateyeke xwe ya mezin, maneyekî xwe yê mezin heye. Ji bo me civaka Êzidî û ji bo tevahî civakên ku di Şengalê de jiyan dikin. Îro hêviya me weke jinên Êzidî, hêviya me weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidxan TAJÊ, ji vê mutemerê heye, ji vê partiyê heye. Bi rastî jî em weke Partiya Çareseriyê, Partiya Yekîtiyê, Partiya Tifaqê li ji bo tevahî Êzidiya dibînin. Hêviya me jî ew e ku ev partî wê bi rola xwe, Rabe wê karê wê esasî ew be ji bo xweseriya Şengalê, ji bo azadkirina efsînên Êzdiyan, ji bo ku civaka Êzdî mafê xwe bistîne, ji bo ku mamostayeke pozîsyon terefê de qewimiye were pêkanîn wê ev erkê xwe rabe. Eynî wextê wê ji bo me tevahî jinên Êzdî weke îlhamekê be, wê ne partiya mêran be, wê ne partiya zilaman be, wê ew partiya wekheviyê ji bo her do cinsa be. Ji bo wê herî karî careke din em dibêjin, em kongra we pîroz dikin, em di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazin, em dibêjin bijî yekîtiya civaka me, bijî xweserî, bijî mafê Êzdiyan. Rastî di Şengalê de piştî fermanê de piştî rizgarkirina Şengalê de jinan cihê xwe di her saziyê de girt, di her meclisê de girt. Wek sîstema hevserokatî di meclisa de hate meşandin. Nûnertiya saziya jî bi piraniya wan jin hene. Cihê xwe tê digirin, kar û xebatê xwe dimeşînin wekî milê wan milê mêra. Yanî bê ku kêmanî bikeve kar de eksî wê yanî karê ê ku jin dimeşîne ê Zilam bêtir rast jinên Êzidî di bin qirkirinê de derbas bûye di fetisandinekê de bi di dema sîstema a rejîmê li ser wan hatî meşandin rast siyasetê zêde ew îmkanê wan tune ema gor êş û derdê xwe didin naskirin yanî siyaset jê re ne lazim e ku jina Êzidî xwe bide naskirin xwe bide nîşandan ji ber wê jî niha sazî û dezgehê ê di Şengalê de ku rêveberiya xweser bi rê ve dibe. Sîstema hevserokatî di meclisa de tê meşandin, di saziya de tê meşandin. Wekî PADÊ rast e di aliyê ê hikûmetê de sîstema hevserokatî nayê qebûlkirin ema cîgereyekê timî lazim jin em bi gor sîstema xwe jin hesab dikin ew jî wek hevserok tê hesibandin. Di milê siyasî de wê jin pêşengtiya kar û xebatê siyasî bike ku ji bo civakek avakirina civakeke azad û demokratî were avakirin li jinê xwedî derkeve. Êdî ji fermana biparêze û ji qirkirinê were parastin. Ancak jin bi vî karî ve rabe û li sîstema a ku Rêber Apo di nav civakê de belav kirî lê xwedî derkeve û li xwe jî xwedî derkeve. Rastî dibêjin jin nîvê civakê ye ama jin nîvê civakê nîvê nîvê din ji civakê ji jinê tê avakirin. Ji ber wê jî bê jin û kar û xebatê jin tu nikare demokratiyê ava bike. Ji ber lazim wek hevî hebe. Wek bi erebî dibêjin misawat di navbera jin û mêr de hebe heta ev civak karibe xwe azad bike û xwe pêş bixe û li hemberî fermana yanî dirûşmeya me heye xwe biparêze. Rastî Kongra PADÊ îro serkeftî derbas bû yanî nisbeta jinê tê de di. Mekteb siyasiyê nû de hat hilbijartin nisbeta jinê te de baş bû yanî gor nisbeta dihat xwestin serê sedî 25 hat xwestin jin cihê xwe tê de girtin û gor daxwazê me û kar û xebatê me kirî wekî komîta amadekar di vê kongrê de jinê di pêşengtiya vê partiyê bike di milê siyasî de karibe xwe pêş bixe li parastina a mafê xwe yê siyasî bike berî ê ê got nav civakê de winda bûye û xwedî li doza êzdiyatiyê derkeve û ked û xwîna şehîda derkeve.